Zewaca keçên temen biçûk di civaka me de û li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê yek ji diyardeyên civakî yên herî berbiçav e û ev diyarde sedemên wê yên taybetî hene. Em ê di vê xelekê ya bernameya Çi Heye vê mijarê bişopînin. Hevwelatiyek ji Dêrikê dibîne ku jin mîna zilam e û mafê wê heye ku pêşeroja xwe ya perwerdehiyê ewle bike. Banga xwe ji gel re dike da ku bibin alîkar da ku pêşî li vê diyardeyê bigirin. Ev keçikên qasirê jî dizewicin tiştekî ez dibînim ne gelekî baş e. Ji ber keçik jî ferqa wê xort nake. Xwendin jê re divê, meselen misteqbil divê. Karê meselen misteqbilê xwe biemnînê deqene sibe meselen ço ser nesîbê xwe jî bi gor şehada xwe gor meselen em bibêjin seqafeta wê ka wê heta çi derecê bê karê heyatekî xwe jî derbas bike. Yanî em rastî ev mesela zewaciya zî û keçikên meselen 15 salî qasir ev kesên mutexelif in rastî ne gelkî hedarî ye. Yanî Çiqa meselen yanî mo bikarê mecalê bidê zaroka xwe çi keçik bê çi xort bê yanî mo bikarê meselen bihêlê pêş de herê seqafeta wê zêde bê. Cem min ti ferq û cudayî cem keçikê xort nîne. Bilakis heqê keçikê pêtir dê ba bibe he keçik guneh e keçik însanekî di rehm e dilê paqij e dixwazê meselen ji xwe re misteqbelekî biemnînê. Bikarê meselen sibe diqene cem meselen sibe çû ser nesîbê xwe jî bisitirê meselen ji 20 û bîstê û banî de wê baş bî. Yanî rastî 15 heta bîstê ev zewaciya qasir Keçik çê dizewicî ez ne pê re me. Yê min wek welatekê dêrkê ez ez tiştekî girkî muîd bînim ne cihê xwe de. Ez hêvî dikim ev dengê min bigihê hemî kesî. Ê ev tişta hinê betal bibe ji ber keçik jî heqê wê li vê heyatê heye. Û însan û xwe rastî wek mesrehekê herkî ji me wê dewre xwe borînî wê herê yanî 15 heta 25ê merheleke ji 25ê heta 35ê merheleke yanî emrê însan û xwe hemî meselen em bibêjin 23 sal e yanî yanî ev yanî va 23 sala bikeve di bin vê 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 nexweşî û vê vê qîrê û mesûliyet û zaroka de gelkî tiştekî ne baş e. Guneh heqê wê dê bavê wê sen heye ew jî heyatekî xwe jiyanekî xwe jiyanekî xweş derbas. Pisporê derûnî Şahîn Hacî teqez dike ku zewaca keçikên temen biçûkan e gelek bandorên tenduristî û psîkolojîkî li şûna xwe dihêle û wisa vê xalê rave dike. Zewaca qasir ekîd بيكون في مهجديات إنسان وقت يتزوج بنياوي جسمي وي مكملة تأثيرات سر جسدي ويتك سر نفسي ويتك سر علاقات اجتماعي تك بنياوي اجتماعي وكم دزانين قالك إحصاءات تين خويا كرن بحث دكن دبيجن قالك جي حلا حالا ولادتي وفاة دبن جبر جسمي وانا مهيئة يا ددوي صحة طوا قالك اعتمادي دبرد سر zarok gelek îtîmada xwe berde ser cismê didê ji siheta wê dibe ew cismek misteqbil de însanekî ne selîm radibin gelek nexweşî jî îhtîmale pê re bide der û meselê îctîmaî jî rastî tesewir zarokekî zarokê xwedî bike çawa be yanî zarok ew xwe zarok hewcê henanê hewcê atfê hewcê heyata xwe zarokiya xwe bikemilîne hewcê telîma xwe bikemilîne ew xwendina xwe bikemilîne ev tişt hemû jêr pêk nayê û ew ê malekî xwedî bike çawa malekî xwedî bike însanekî qasir e yê wacibê zilamê xwe rabe wacibê zarok rabe wacîbatê aîlî rabe ev tiştine hemû barekî giran ser zarokekî û em ji bîr nekin ew însane jî yê zarokekî xwedî bike. İnsanekî qasir zarokekî xwedî bike ekîd ê ne zarokekî selîm rake ne zarokekî sewî nefsiyen rake ev pêşvetir gelekî asarê wê ser mujteme jî heta heye û ji binî asara nefsî îhtîmale însanekî wa asabî be zû meşakila ji înhiyar pêr çêdibe ji bo dixta îctîmaî û dixta cesedî nexweşiyên cesedî ser çêdibe ev hemû belkî însanekî nesewî radibe gelek meşakil jê derdikevin. Rastî zewac mubekir ew zewac qasirat asarê wê gelekî gelekî sewa ser mistewayê şexsê wê ser mistewayê zaroka wê ser mistewayê usra ser mistewayê mujteme ev hemû asarê selbî ne rastî em hêvî ne ehl gelekî îhtîmamê bide vê meselê û zûka zarokê xwe nezewicînin. Bin tu dixotê ew ê de û em ji bîr jî nekin û tewafiqa nefsî jî yê nebe. Ji ber îtîbaran gelekî îstiglal e wextê zewaca mubekir axlebê wa bin dixotê îctîmaî de didin. Tewafiqa nefsî jî nîne, tewafiqa fikrî nîne, tewafiqa cesedî nîne. Ev hemû sebebê meşakilan e. Em hêvî kin kes zarokê xwe kêmî emrê 24 pênc sal zarok nezewice bî kun cam'a xwe xilas kiriye, bi kun heyat fêm kirî, bi kun kare îtîmadê berde ser xwe û bika usrekî selîm ava kin û saet xweş. Berî ku em vê gengeşê bi dawî bikin, vê em nerînên olî jî di mijara zewaca keçikên temen biçûk de zanîbin. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ba'd. Ez Temer im, mamostayê Qur'ana Pîroz di Rojava de mizgefta Şêx Masûm. Ez dixwazim piçekî ji bo xatirê zewaca va keçên qasir bin emrê qanûnî re bidim xuyakirin. Ev ji vê tiştê re tê gotin zewaca qasirat an jê zewaca zaroka an zewaca zû. Ev hemî jî navin li we hatine kirin. Ev hemî jî di nêrîna me de dibe weke cerîmekî mezin hemî erkanê wê ye. Di heqê va zaroka de ev kesên ku di bin emrê qanûnî de tên zewacê û ev kesê ku di haletê feqirbûnê de ne, di haletê herbê de ne, di haletê nexweşiyê de ne, ihmala dêvaba de ne tê çêkirin ev zewaca hekî zewacekî şaş e ji bo xatirê ti feydê nadê vê însanî û nadê malbatê û nadê vî mujtemea henê. Û ev mesela henê ev gelekî hatiye belavkirin ne hemanê cihekî tenê de bilakis cemî dewletê alemê de di hemî mujtemaatê erebî de û yê îslamî de di hemî dera de hatiye gotin di hemî dera de çêdibê. Ev haletekî xeter e, gelek asarê wê selbî hene, iqtisadî hene, îctîmaî hene, însanî hene. Zahîra vê zewaca qasî re weke tê xuyakirin zahîrekî îctîmaî ye, gelek asarê wê nebaşî li ser malbatê û ser vî mujtemeyê hemî bi hev re tê xuyakirin. Ji bo xatirê ya ewilkî ev keçika hene ku tê di vê haletê de dizewicê keçikeke kiçikeke kiçike emrê wê 15 sal e, 14 sal e, 13 sal e zewac tê kirin. Zewaca çêdibê. Ev keçika hanê ekter jî bêhtir hewcey terbiyetê ye, ne hewcey zewacê ye. Ji bo xatirê ev keçika hanê ne muheyye e ji hemî nahiya ve, ji nahiya nefsî ve û ji nahiya seqafî ve û ji nahiya eqlî ve û ji nahiya cesedî ve. Heta karibê vî barê hanê rake. Barî barekî gelek mezin e, mesûliyete gelek mezin e çiku gelek tişt dikevin pêşiya vê keçikê. Gelek tişt dikevin, gelek rê dikevin pêşiya va kesên henê ku zû dizewicin. Mesûliyatê mezin in. Hemeşî ev mesûliye mesûliya malê ye. Mal mesûliyekî gelek mezin e. Keçikeka kiçik nikarê barê vê malê rake. Me ya di doyê barê zewac e, barê zilam e, barê zewaca wî ye. Ev zewaca hanê ku çêdibe di neqava jin û mêr de û her du jî kiçik in û her du jî fêhm nakin, her du jî tiştekî ji ji asarê wê canibî fêhm nakin. Ev jî tiştek zehmet e, dikeve bar dikeve ser pişta wê, tiştekî jê fêhm nake. Ya doyê avakirina malê bi hemî hemî fîatê wê ve ya hemî hemî tiştî muhimtir zarok. Fi hal ku zarok çêdibin ev barekî gelek giran e û ev keçikan ev in keçê heyên kiçik ev gencên kiçik nikarin vî barî rakên û nikarin dewra xwe bibên û nikarin tê de arîkar bên û ev zewaca hene di nêrîna me de dîsa carekî dibînin dibê yanî weke heqekî dibê iqtîsadekî ji heqê tifûletê re û û te'darîkî mezin e ser kerameta wê zarokê ev Ji derîkê kêmasiya exlaqa ye. Bilakis dibe cerîmekî gelek mezin di heqê va keçika de, ev keçikên, ev malbatên ku keçê xwe di va emira de didin mêr. Û berê wa didin derê dûr û berê wa didin mesûlekî mezin û ew xwe nebarê vê mesûliya henê ne. Vêca gelek asarê wê canibî weke me gotî ya muhim ji hemî tiştî muhimtir nahiya nefsî ve û ji nahiya seqafî ve û ji nahiya eqlî ve û ji nahiya cesedî ve. Ev her çar newahiyê henê ev keçik tiştek li cem peyda nabe. Dibê tiştekî gelek mezin, dibê nîrenek nîrîna min de tiştekî ne gelek gelekî ne baş e. Ya baş ku keçik bin emrê 18 sal re nezewicê û heta bizewicê jî lazim e ji berî wê zewacê ev keçik werê terbiyekirin, werê tew'iyekirin, werê fehmankirin, jê re tişt hemî werin gotin, jê re tişt hemî werin belavkirin. Ew tawla bi pêşeyê vebe ji bo xatirê pêşiya xwe zanibê çi bike û çi neke û û gelek spas. Diyardeya zewaca keçên temen biçûk di nav civaka me de wekî rengeke xerabkirina jinan û mafên wan dimîne û pêdivî ye ku hin zagon derkevin ta ku rê li pêşiya vê diyardeyê bê girtin û belav nebe.